Lembash, jina venda dengu basën me bizçarve. Kerembikin bala huabidon Nûçejan. Îro Donald Trump di dema girtina serokê Venezuelayê Nicolas Maduro der agahiyan ku 6 sal berê dirist di heman rojde û bi fermana vî Fermandarê Hêza Qudsê pastarên Komara İslamiya îranê Qasim Silêmanî li Bexdayê hatiye kuştin. Maduro herwisa jina wî hatin girtin. Trump got ku diktatore Venezuelayê Nicolas Maduro û jina wî hatin girtin û dersinor kirin. Roja şemî, sehêva yeka sala 2026 CBS di çarçoveya raporekê de û jî aliyê serokê Amerîkayê Donald Trump ve ragihand ku serokê Venezuelayê jî aliyezên taybet ên Amerîkayê yên bi navê Delta Force ve hat girtin û jî velêt hat derxistin. Berê, hikûmeta Venezuelayê daxuyaniyek da û ihtimala êrişekê girana leşkeriya Amerîkayê li dijî velêt şermezar kir û Maduro li seransere velêt rewşa, awarte racihand. Çend dezgehên Nûçeyan ên Amerîkayê, di nav de Fox News û CBS, jî êrişa leşkeriya Amerîkayê li hundirê Venezuelayê piştrast kirin. Trump roja şemiyê sibehê li ser hesabê Swayê Twitterê nivîsand, devletên yekbûyî yên Amerîkayê bi serkeftî êrişeke mêzin li dijî Venezuelayê û Nicolas Maduro da dest pê kirin û ew jîna wî hatin girtin. Daily Mail berê li ser hewldanên terorîstî yên serokê Venezuelayê li dijî Amerîkayê bi alîkariya Komara İslamî rapor dabû. Me 24 sala nû pirozbe. Bimerebin.